Bismillahirrahmanirrahim. Me gotibû înşallah em ê elîfba Quranê bi hevdu re fêr bibin. Dersa me yekem şeklê herfên zimanê erebî, zimanê Quranê, herfên zimanê Quranê, elîfba Quranê yanî 29 heb in. Em ê niha rêzê de ji we re tevî tek tek bixwînin. Şeklê wan, navê wan û mexrecê wan û bi tevî li hember wan ku em ji herfê latînî kurdî bêjin çawa tê xwendin. Yek, elîf, va jî bê, va ya tê, va ya sê em divê nema peltek serê zimanê xwe meriv diranê xwe dixe Wisa dibêje sê weya cîm ewa hê, xê, dal, zal, rê, zeyn, sîn, şîn, sad, dad, tê, zê, eyn, xeyn, fê, qaf, kaf, lam, mîm, nûn, Hê, waw, lam elîf, yê, car jî hê yê bi du hev nuqta tê nivîsandinê. Em navê van herfê xwe, 29 herfê xwe ezber bikin û şeklê nivîsandina wan bînin ber çavê xwe. Wextê ku em wan ezber bikin îca me hêdî hêdî derbasê xwendina wan bin înşallah.